Niha jî em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê. Kar û xebatên Desteya Ciwan û Werzîşê yên avakirina lîstikgeha Kobanê ku li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê lîstikgeha herî mezin e, êdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve diçin. Ev dîmenên ku niha hûn ê li ser ekranên Rojava TV tameşe dikin, dîmenên herî nû ne yên lîstikgeha bajarê Kobaniyê ne. Weke ku hûn dîbinin lîstikgeheke bi rûbera xwe, rûbereke berfireh e, hêdî hêdî ber bi dawiyê ve diçe û tê çaverêkirin ku di çend rojên li pêşiya me de yan jî di demeke li pêşiya me de bi rêwresmeke fermî were vekirin. Lîstikgeha Kobanê bi amûrên modern û pêşketî tê avakirin û dê bikare pêşwaziyê li zêdetira 5000 kesî bike. Xebatên avakirina lîstikgeha Kobaniyê di sala 2019 an de hatibûn destpêkirin, lê ji ber êrişên dagirkeriyê dem bi dem dihate rawestandin. Li gorî zanyariyên Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê, Dirêjahiya vê lîstikgeha ku li ser ekranên Rojava TV temaşe dikin 110 metre ye û penahiya wê jî 80 metre ye. Her wiha lêçûna wê jî nêzîka 600 hezar dolarên Amerîkî ye.